Yanî dema mirov behsa Efrînê dike rastî jî tekoşîniyekê, berxwedaniyekê mezin, qetlîamekê mezin li Efrînê hat meşandin. Qasî 58 rojan tekoşînekî bê hempa wê derê hat meşandin û ji aliyê dewleta Tirk û bi hevkariya QDP'ê ew der hat dagirkirin. Ê pêşiya ku mirov van ew binirxînê mirov rastiya QDP'ê çi ye û rastiya dewleta Tirk çi ye li hemberî Kurdan çawa ye mirov hinek wê binirxînê. Dewleta Tirk ji xwe stratejiya xwe ya li ser qirkirina Kurdan ku di di sedsala Lozanê de li ser qetlîamkirina, qirkirina, înkarkirina Kurdan, asîmlekirina Kurdan dewleta xwe ava kir û bi vî awayî xwest berdewam bike heya roja me ya îro jî anî. Yanî li hemberî Kurdan serhildanê ku rabûn ji bo Kurdan qetil bike û di vê sedsalê de dît ku Kurdan divê li hemberî vane tekoşînekî bê hempa meşand û Kurd bûn xwedî deng, Kurd gihiştin yanî hêza ku bikaribin xwe biparêzin di aliyê nasnamayî de, di aliyê çanda xwe de, di aliyê ziman xwe de xwe gihandin heta astekê ku navnetewî bê wek gel bê nasandin. Ev Stratejiya Tirkiyeyê ya qirkirina Kurdan hinekî vale derket di vê pêvajoyê de. Di vê sedsala Lozanê de disa dixwaze vê stratejiya xwe berdewam bike. Bi taybet bi navê AKP-MHP dixwaze vêna pêş bixîne û dîsa qirkirinekê îşte asîmlakirina Kurdan bide meşandin. Bi taybet piştî 2015 vir ve stratejiya xwe bi tamamî ya li hemberî Kurdan guhert. Veguheran ku bi hevkariya Kurdên xayîn xwest ku vê stratejiya xwe dîsa berdewam bike. Vêna em di hilbijartinê vê dawiyê de baştir dibînî ku dewleta Tirk di vê pêvajoyê de bi hevkariya îşte yê Hudaparê û yên ku nêzîkî wana dixwazin bi vane çeteyên ku girêdayî wana yên kontragerîlayên ku girêdayî wana dixwazin dîsa vê stratejiya xwe dîsa li hemberî Kurdan ji ber ku di aliyê leşkerî de di aliyê mesela êrişên li ser Kurdan de nekarî vêna bike dixwaze vêna di aliyê îdeolojîk de pêş bixîne û vêna jî bi destê Hudaparê bike û vê jî bi awayê bawerî yanî ola Kurdan ya ku baweriya xwe pê tînin bi ola îslamî dixwazin vêna li ser Kurdan, li ser baweriya Kurdan bandor bike û ji bo vê jî xebat tê meşandin. Dema em temaşe dikîn di vê pêvajoyê de dixwazin ku heta dibistan û perwerdeyên olî bên dayîn ku li Kurdan ji rastiya xwe, ji hebûyîna xwe dûr bêxînin û bi vî awayî Kurdan bê asîmlekirin û ji îdeolojiya heyî, ji tekoşîna ku hatê avakirin dixwazin hinekî dûr bêxînin. Vêna jî bi hevkariya tab QDP'ê dikin yanî ji xwe vêna vekirî vekirî êdî pêşçavê hemû dinyayê ku bi hevkariya hêzên emperyalîzmê ya ku piştgiriya QDP'ê dike ya ku piştgiriya xayîntiya QDP'ê ya ku li hemberî Kurdan dike. QDP jî dema em temaşe dikin dîroka wê jî bi xwe li ser qetilkirin û asîmlekirina Kurda û ji holê rakirina rêkxistinên Kurdan e. Dema Îranê temaşe dikin dibînîn rêkxistinên tevgerên ku li wê derê hemû tasfiyekirin û li ser bermayê wan bi xwe kirin malê xwe li Başûrê Kurdistanê heman şêweyî rêkxistinên ku wê derê hemû tasfiye kirin rûniştin li ser bermayên wan li Bakurê Kurdistanê bi heman şêweyî li Rojava jî bi xwest bi destê YNKê vana bike li hemberî wê hêza gel ya ku Rojava destûr neda ku vê destkeftiyên Kurdan pêş bixîne û dixwaze vêna jî bike ji bo vê dê jî yanî hewl bide li ser destkeftiyên ku li Rojavayê Kurdistanê hatîn avakirin dixwaze li ser wê jî heman şêweyî rûnê û bi vî awayî hebûna xwe xiyaneta xwe ya li hemberî Kurdan bide berdewamkirin. Bi vî awayî Efrîn jî heman şêweyî ji xwe bi hevkariya wan ne belkî ev qas zûtir pêş nedikeve bi hevkariya ENKS'a ku li wê derê û çeteyên girêdayî wê derê bo hevkariya QDP'ê ku Efrîn dagir kirin, îro em dibînîn ku vê qirêjiya xwe li Efrîn didin berdewam ke vê xiyaneta xwe ji xwe ya ku Tirk û. KDP tîne gel hev her du jî li ser înkar, qetilkirin û li ser bermayiyên Kurdan dixwazin hebûyîna xwe bidin berdewamkirin. Hem KDP vêna dike hem jî Tirk vêna dike. Van her dukan digihînin hev û li ser vê dixwazin destkeftiyên Kurdan dixwazin hebûyîna Kurdan tune bikin û li ser vê rûna xwe li Efrînê jî heman şêweyî yanî li Efrînê qetlîamekî pir mezin hêşta jî vê qetlîam berdewam e li hemberî zarokên wê derê li hemberî em bêjîn xwezaya wê derê li hemberî dîroka wê derê li hemberî gelê wê derê rastî jî qetlîamekê bê sinûr tê meşandin. Tecawîstiya li hemberî zarokan jî bi taybet bi vê awayî ji ber ku zarok pêşeroja wê civakê ne li hemberî zarokan ev tecawîzkirina wan tê wateya ku qetilkirina pêşerojekê ji bo wê jî bi zanabûn van tiştane dikin. Bi zanabûn destdirêjî zarokan dikin, bi zanabûn destdirêjî çanda Kurdan dikin, bi zanabûn destdirêjî em bêjîn xwezayê Kurdistanê qetil dikin. Bi vê dixwazin hebûyîn û nasnameya Kurdan winda dikin, winda bikin û li şûna wê işte ya xwe deynin ava bikin. Vêna jî bi hevkariya KDP'ê dikin. Dixwazin qirêjiya Tirkan ya ku li wê derê tê meşandin hinekî veşêrin wisa binixumînin ku dewletên cîhanê yên derve jî nekarin li hemberî vê dengê xwe bikin. Dixwazin hinekî vê hevkariya Tirka vê qirêjiya Tirka veşêrin. Kreşên zarokan vekirin işte ev bêjîn ev ê diya li hemberî destdirêjiya li hemberî zarokan hinekî di dijberî wê hinekî mesela em van zarokane perwerde dikê em van zarokane işte bi zimanê wan lê bi mejiyê Tirkan bi mejiyê faşîzma Tirkan wana ji bo çeteyên wan ji bo em bêjîn ji bo ku bikevin di bin xizmeta dewleta Tirk de ji bo bikevin di xizmeta ew çeteyên wê derê de bi vî awayî dixwazin vêna hinekê di çavê di cîhanê de veşêrin û wek ku xizmetê ji Kurdan re dikin yanî dixwazin vêna hinekê bidin avakirin lê dema em temaşe dikîn her çiqas bi zimanê Kurdî diaxivê her çiqasî yanî bi navê dewleta Kurdî diaxivê lê rastî jî di cewherê xwe de yanî tiştekê ku li bi navê Kurdatiyê bê kirin tune dijberê wê xayîntiya li hemberî gelê Kurd ya herî kur ya ku vê sedsalê de ava dikin KDP ye yanî mala Barzan e û vêna bi vekirî bi çavsorî yanî li hemberî Kurdan dikin û xizmet xizmeta dewleta Tirk dikin. Di her alî de xizmeta dewleta Tirk dikin hem di aliyê aborî de hem di aliyê menewî de yanî çi ji destê wan tê yanî ji xwe ne bi ew Tirkan ba ye yanî ne dikarîn bikevin Efrînê jî yanî niha yek rêkxistinekî Kurdan bi ti awayî nikare bikeve Efrînê, kesekî wisa welatparêz jî nikare ser navê xwe arîkariyekê ji bo Efrînê bike, çawa dewleta yanî KDP vêna bi rehetî dikare arîkariyê qirêşan wê derê veke, vêna ne bi daxwaza Tirkiyê ba, ne bi hevkariya Tirkiyê ba ne dikarî vêna bike, ji bo vê jî yanî Ev evidiya Tirkan dixwazin bi hev re qirkirina Kurdan ya ku li wê derê bidin meşandin, bi taybet jî li ser zarokan. Vê zîhniyeta heyî di zarokan de bide avakirin, ji çanda xwe, ji nasnameya xwe, ji hebûyîna wê dûr bêxînin û bi vê awê bêxin xizmeta dijmin de. Vêna dikin yanî xayintiyekî ya ku sinir nayê naskirin rastî jî li hemberî Kurdan tê kirin yanî divê em vê rastiya KDP'ê baş bizanîn, baş bibînîn û ku em bikaribîn tekoşîneke xurt rastî jî li hemberî vêna vekîn. Ambargoya li ser wargehê rêgirtina wan, îşte nehiştina ku zarokê wan biçin derve per bixwînin yanî mafê her însanekê ku bikaribe perwerdeya xwe temam bike û dijberê vê rêgirtina wan ambargoyê ku sadana te ser wargehê mirov rastiya vanê baştir bînê. Li Efrînê Vêna diçe hem arîkarî dike hem vedike hem wê çawa em wek wargeha penaberan a Mexmûrê em rastiya KDP ku ji sala 94 heya niha em baştir dizanîn ku her cihê ku em çûynê KDP bi hevkariya Tirkiye bûye sedeb ku me cihê xwe guhertiye êrîşên li ser wargehê qetilkirina însanê me û her cihê ku em çûne hewl daye ji ber wê xwestiye ku vê wargehê parçe bike û. vale bike her tim bi vê ew ê rabûye û heya niha jî vê zîhniyeta xwe vê siyaseta xwe ya qirêj li hemberî wargehê dide meşandin heya yek zarokê wê derê nexweş bikeve di asta em bêjin nexweşiyek giran de bijî nahêle biçe tedavî bibê heta di astekê wisa ew de bê perwerde bigire di her alî de yanî hemû şêweyî yanî destûr nade yanî bi bi evîdiya Tirkan bi daxwaza Tirkan bi ti awayî nahêle ku gelê Mexmûrê wisa bibê yê ku li ser çanda xwe mezin bê ema li Efrînê vêna tişta dike yanî mirov rastir baştir vêna baştir dibînê. Hêzên navnetewî yanî li hemberî îdeolojiya pkk li hemberî îdeolojî û felsefeya Rêber Apo ya ku dayê avakirin Tirsekî xofekî wan ya pir mezin heye. Ji bo wê jî gelên ku bi rêkxistin bi îdeolojî û fikra pkk ya Rêber Apo dayê avakirin ve girêdayî li hemberî wana kûr in, lal in yanî bêdeng in, dengê xwe dernayêxînin. Di heman demê de rêkxistinên wan yê ku girêdayî yên mafê mirovan in, yên mafê zarokan in, mafê jinan yê ku diparêzin, Mirov temaşe bike tenê ji bo beşekî derbasdar e ne ji bo giştî ye hanê ji bo her çiqas bi navê netewên yekbûyî ji bo giştî cîhanê jî be ema mirov dibînê di naveroka wê de di cewherê wê de tenê ji bo hinek yên ku li gorî daxwaza xwe bidin diyarkirin ji bo hinekan ew maf derbasdar e ne ji bo giştî ye ne ji bo girêdayê Kurdan e vêna taybet li hemberî Kurdan bêdeng dibîne ema ji bo gelên din yên cîhanê yên tekoşîn jî dikin heman şêweyî yanî zêde arîkariyek wisa nade ji bo qismekî dixwazin arîkariyê wisa ew yanî dengê xwe dertêxînin. Dijberî vê mesele hinek kes û karên ku rastî jî dilsozê vê rêkxistinê ne dixwazin bi Kurdan re arîkar bibin. Hinek rêkxistin saziyên din hene evane dikarin ne cuda cuda bi hev re dikarin dengê xwe ji bo Efrînê bikin yek û bikaribin rastî jî vê pêvajoya ku Efrîn jiyan dike, ev qetlîama ku li Efrîn tê jiyan kirin derbas bike. Heman şêweyî rêkxistinên Kurdan yên em bêjin yên xêrxwazên Kurdan kesên ku wan bi hev re vêna bi parçe parçe ne, bi hev re ku bikaribin rastî jî dengekê li cîhanê, dengekê xurttir, bilindtir li cîhanê bidin avakirin û bi vî awayî ev qetlîama ku bi destê qdp û Tirkan li Efrînê tê kirin bidin sekinandin. Ji ber ku rastî jî gelê Efrînê gelekî welatparêz bû, gelekî em bêjin ku bi vê rêkxistinê ve girêdayî ku em bêjin di pêvajoya ku berî êrîş bikin welatekî ku rastî jî li em temaşe bikin wê pêvajoyê di Sûriyê de qeyran û qirîzekî û bê îstiqrariyekî mezin hebû li Efrînê dijberî vê di her alî de di aliyê sîstema xwe de hevsengiyekê de kar û xebatên xwe dida meşandin. Yanî li vê pêvajoyê de êrîşî Efrînê kirin. Yanî dijbertiya ku li Efrînê mirov baştir dizanê ku welatparêziya ku bi rêkxistinê ve girêdayî sedem êrîşkirina xwezaya Efrînê ya ku em bêjin axa wan Kurd yek ji parçeyê axa Kurdistanê ya herî pîroz. Yanî bi vî awayî em jî bikaribin xwedî li wan derbikevîn û dengê xwe ji bo wan derbixînîn bi yek dengî bi hev re em bikaribîn hîn xurtir hîn bilindtir ji bo vê pêvajoya heyî heman demê de çapemeniyên çapemeniya azad jî bi vî awayî dikare dengê Efrînê de vê qirêjiya Efrînê ya ku heyî derbixîne û bikaribe vê bidê sekinandin. Em di wê hêviyê de ne.